Bi boneya cejna Remezana pîroz, di van salên dawî de gelek êş û nexweşî di dilê mirovan de hatine çandin û cejn dûrî wateya xwe ketiye û tenê bi nav ser mirovan de derbas dibe. Herwiha zarok nema şa dibin wekî berê bi hatina cejnê. Lê tevlî van zehmetiya xelkê bajarê Dêrikê heziriyê xwe dikin bi kirîna pêdiviyên cejnê û her wekî din. Lê gelo kirîna van pêdiviyan tenê erkeke pêk tînin yan jê ji bo şanaziya cejnê ye? Gelo bandora bilindbûna pêdiviyên cejnê wê bihêle ku xelk zarokên xwe ji bişkurîna cejnê bêpar bikin? Li gorî firoşgehan dibêjin ku nirx gelkî bilind in, lê tevlî vê yekê xelk neçar in ku bikirin lê ne ji bo kêfxweşiya cejnê, tenê wek erkekî pêk tînin ji bo malbata xwe. Eid ez dibêjim yê ka fêkî dikirê ji mala xwe re dikirê ne ji tiştekî re yanî kano bi munasebet ferh an tiştek welê ez dibêjim nîne. Ewelen xirat nîne, şehn nîne, bidaet nayê. Gelek bidaetê me di şehna de negihaye me. Îhtîmale were an newê jî. Tu nesîbê xwe. Û taniyen ke bidaet Xwedê muînî feqîra be tiştek nayê kirîn walla. Esar bilind in. Neydi bilind in 5 cara duafê carê ne yanî. Yani heke carê tiştek bi hezarê bû îro 5000 e. Tevlî wile jî xelk tên dikirin. Mecbûr in tevlî wile mecbûr in xelk bikirin Xwedê muînî feqîra be. Hemwelatiyek dibêje ku rewşa xirab û ji bo nearamiya di deverê de peyda dibe, Herwiha koçberiya ku çêdibe, mirov nikare kêfxweş bibe bi cejnê. Eman nîne, berî niha eyda par meselen şer di Hesekê de nebû, niha miletê me yê Hesekê hemû şeridîne û hemû mana li bilkî şer hinek jê xanî dest wan nakevin. Ê wela çilo dilê me li eydê xweş bê. Tu tê xiradê eydê dikirî yê vê derê? Xwedê em dikirin tişkî besît. Hema şixulê ziyaratin hinek werin hema bêjin ne weke berê. Eno tamayê nemaye wek berê. Tama berê nemaye na wela berê me belkî 10 kîlo 15 kîlo çequlat kirîn niha em 2 kîlo dikirin. Her wiha welatiyeke din dibêje tevlî bilindbûna nerxan lê her malbatek hewl dide ku hêviyên nû li cem zarokê xwe şîn bikin. Rastî em derbas bûne bazarê bazar nayê kirîn ji binî yanî tişt gelek biha ne. Lê wilo jî alem tê dikirê ji zarokê xwe re û ji malê xwe re û ji ji xweyê xwe re ji bo miletê Kurd her xwedîtiya zordariyê dibîne lê karibê bi cejnê Newroza û yê qurbanê û yê Remezanê karê piçkî we hêviyê xwe nû bike ji bo zarokê xwe ji bo miletê xwe qen ew hêvî her herdem şîn bidin bi hêvî bimînin ji ji pêşerojê re û rojê pêşî de. Gelo hatina cejnan û bi boneyan di vê rewşê de wê bikaribin hêviyên nû û şanaziyê li cem milet peyda bikin?